Gelo kesên ji PKK'ê veqetiyane dê ji qanûna nû sûdê werbigirin? Piştî ragihandina hilweşandina PKK'ê ji aliyê Abdullah Ocalan ve çavên hemûyan li ser detayên qanûna çareseriyê bûn. Ji avabûna PKK'ê 48 sal û ji destpêkirina tekoşîna çekdarî 42 sal derbas bûn. Di vê navberê de 50,000 mirovan jiyana xwe ji dest da, 5 milyon Kurd ji gundên xwe koçber bûn, 17,000 kes jî bûn qurbaniyê kuştinên kiryarê wan nediyar yanî faîlî meçhûl. Lê li beramberî van berdêlên giran di reşnivîsa qanûna ku hatiye amadekirin de ne tenê tu destkeftiyek ji bo Kurdan tune ye, belku di naverokê de heta peyva Kurd jî derbaz nabe. Asta herî krîtîka ku kes bi dengê bilind behs nake rewşa kesên ji PKK'ê veqetiyayî ye. Ji sala 1980 heta îro nêzîkî 25,000 kes ji rêxistinê veqetiyane û niha li Herêma Kurdistanê û Ewropa dijîn. Veqetîna herî mezin di salên 2004 û 2005 de rû da. Wê çaxê 25 rêveberên payebilind û nêzîkî 3000 kadro ji ber ku li dijî bidawîkirina fikra Kurdistana serbixwe û destpêkirina şerê nû derketin ji PKK'ê veqetiyan. PKK ev kes bi sîxurtiyê tometbar kirin. Kesên wekî Kanî Yilmaz, Kemalê Sor û Şapor Bodîşava hatin qetilkirin. Ev koma mezin ji aliyê PKK'ê ve wekî xayîn û ji aliyê dewleta Tirk ve jî wekî terorîst hatin binavkirin û di bin gefa her du aliyan de jiyan. Ya balkêş ew e ku ev kesên ku li dijî şer derketibûn nikarin ji qanûna nû ya ku dê derkeve sûdê werbigirin. Ji ber ku qanûn kadroyên berî sala 2005an tev li PKK'ê bûne nagire nav xwe. Li gorî îdiayan Ocalan ji dewletê daxwaz kiriye ku qanûn rêveberên berê negire nav xwe. Rêveberiya PKK'ê jî bi gotina eger ew vegerin dê çi cudahiya me wa bimîne, nexwastiye ku kesên veqetiyayî vegerin Tirkiyeyê. Di encamê de Ocalan û PKK ji bo tola xwe ji van mirovan hilînin rê li ber vegera wan a bo ser axa bav û kalan girtiye. Heta ew kesên ku dikarin sûdê ji qanûnê werbigirin jî cezayên wan dê ji bo 5 heta 10 salan bê paşxistin. Wate jiyana wan dê ji bo salan di bin kontrol û gumanê de rehîn bimîne. Ev reşnivîsa qanûnê ne projeyekê aştiyê ye, belkî bazarkirine ku hesabpirsîneke Ocalan û PKK'ê ye ku li ser jiyana ciwanên Kurd hatiye avakirin.